Silav û rêz, hûn bi xêr hatin xeleka vê hefteya bernameya Mîvan û Mijar. Mijara me ye îro ew e rêkeftina Amerîka û Tirkiyê li dor bajarê Minbijê. Piştî derbasbûna Efrînê, Tirkan çavê xwe berdan bajarê Minbicê û di vê çarçewê de wan rêkeftinek li gel Amerîka li dar xist ji bo nobedariya bajêr. Tirkiye wek li Efrînê û Minbicê kir, plan dike ku YPG ji tevahiya bakurê Sûriyê dûr xe. Ta kîjan astê Amerîka û Tirkiye ji hev nêzîk in di vê derbarê de. Em ê vê mijarê hewl bidin li gel mîvanê xwe Nûrî Memûd û Aram Hamperiyan gotûbêj bikin lê berê em li vê raportê temaşe kin. Hevdem digel ragihandina rêkeftina Amerîka û Tirkiye piştî kombûna Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo û Wezîrê Derve yê Tirkiye Mewlûd Çawîşoglu derbarey Minbicê, Encumena Leşkerî ya bajêrê Minbicê vekêşana şîretvanên PYD'ê ragihand. Şervan Derwêş peyvdarê Encûmenê Leşkerî ya Minbicê got, Encûmen şiyanên parastina xwe heye. Welyewm we ba'de murûr seneteyn. Îro piştî derbasbûna du salan encûmen dibîne ku ew dikare berdewam be li ser rahînan û parastinê û şiyan û şarezayiyê peyda bike. Rêkeftina me di gel YPK'ê de heye. Şervanê xwe yê mayîn ji Minbicê vekişandiye. Ew rêkeftina Tirkiya zor pê dilxweş ya nasyar bi nexşe rêya Minbicê hîrkariyên zor ji aliyê Amerîka ve nehatîne diyarkirin lê Tirkiya dibêjit ji sê xalan pêk dêt, vekêşana hêzên YPG û wergirtina çekî ji wan û birêvebirina ewlehiya hevbeş digel Amerîka û pêkînana encûmeneka nû. Bingava yekê derkeftina YPG û pkk ji Menbicê ye. Çek ji wan yê bête wergirtin û yê derkevin û yê biçine rojhilatê Firatê. Lê ew nayê wê watê ku ew li rojhilatê çemê Firatê gefan dijî me neke. Wezareta Derve ya Amerîka piştrast diket rêkeftin wê ji tevaya aliyan ve bête qebûlkirin. Amerîka û hikûmeta Tirkiyê li kombûna Pompeo û Çavuşoglu gehiştine têgehiştinekê bo berhevkirina aramiyê û xwebirêvebirinê. Em bawer dikin eve wê bibe cihê razîbûna tevahiya aliyan û ji wan jî xelkê Minbicê. Tirkiye wê bi hişyarî temaşayê bicihkirina rêkeftinê biket ji ber ku ev ne care yek e lê gehiştinên wiha bê nekirin û Amerîka bi cih neket her ji demê seredana cêgirê Serokê Amerîka yê berê Joe Biden li sala 2016 bo Enqere. Lê renge hêviyên Tirkiya sinorên Minbicê derbas biket. Çawîşoglu bi hêviya nexşe riya Minbicê li ser deverên diyên Bakurê Sûriye bête bicihkirin. Bize Türkiye'ye yönelik esas tehdit. Gefa rast li ser Tirkiye ji YPG û pkk û PYD'ê ew e ku li rojhilatê Firatê tê. Û ev nexşerê wê li ser deverên dîn piştî Minbicê bête bicihkirin. Û ew ye ew em li ser rêkeftin. Lê peyvdarê Wezareta Berevaniya Amerîka dibêje ew rêkeftine bi tenê bo Minbicê ye û li çi cihekê dîn nayête bicihkirin. This roadmap specifically applies to the city of Manbij. Ev nexşerêya taybet e bo bajarê Minbicê, ne çi cihên dîn Reqa. Amerîka û Tirkiye hevalbend in û endamên NATO ne. Em bawer dikin ev mekanîzma bo çareseriya pirsên giring e bo her du aliyan. Pirsa Minbicê yek ji aloziyên di navbera Amerîka û Tirkiye de ye. Nêzîkbûna Tirkiye ji Rûsya û rewşa azadiyan di nav Tirkiye de û daxuyaniyên tund ên karbidestên Tirk dijî Amerîka, valahî û nakokî di navbera her du welatan de peyda kiriye. Mewdûa Minbic huwa mesele. Pirsa Minbicê yek ji kêşa ye. Erê ev e têra hindê dike em bêjîn alozî çareser bûn? Nexêr. Gotinên karbidestên Tirkiya bi awayekî û yên Amerîka bi arasteka dî diçin. Amerîka çendîn caran gotiye hevalbendiya me digel hêz û desthilatdariya Kurdan li Bakurê Sûriye peywendî bi hebûna DAIŞ'ê ve heye. Erê piştî qonaxa DAIŞ'ê Kurd dê çawa serederiyê digel rewşa navxwe ya Sûriye û her wisa ya herêmê biket? Aya Amerîka çi pêgiriyek heye bi parastina deverên Kurdan dijî her gefekê? Bersiva van pirsyaran li ser pêşveçûnên pêşerojê dimîne. Bo bernameyê Mêvan û Mijar, Xalid Fetah. Şareza behsa pêşbîniyên ciyawaz dikin ji bo rewşa hêzên Kurdî li Bakurê Sûriyê bi giştî û bi awakî taybet li bajarê Minbicê. Her çendî hêzên Kurdî bi awakî fermî li wir nînin, lê Encûmena Leşkerî ya bajarê Minbicê heye û ew jî nêzîkî YPG'ê ye. Herhal rewşeke ne gelekî diyar e. Ji bo ronîkirina vê mijarê em bi xêrhatina du mîvanan dikin. Peyvdarê Yekîneyên Parastina Gel YPG Rêzdar Nûrî Mehmûd ku ji Sûriyê ji bajarê Qamişlo bi riya Skype bi me re ye. Tu bi xêr hatî kak Mehmûd. We herwiha li vir li stûdyo şîrovekarê siyasî. Aram Hemperyan bi me re ye. Tu jî bi xêr hatî mamoste Aram. Ez ê pirsa xwe yekê ji cem te de dest pê bikim. Tu dibêjî Amerîka li Minbicê bêhtir bi aliyê Tirkiyê ve çûye ku di demekê de me pêşbîniya wê yekê dikir ku hêzên Kurdî li wir hevalbendên Amerîka ne li Minbicê. Well, um, I think what we're seeing play out. Ez bawerim tiştê dibe cihê balkêşiyê ye. Li aliyekî em dibînîn Erdogan hewl dide Împeratoriyeta Osmanî vegerîne seranserî herêmê û bi taybetî li Sûriyê dijî Kurdan ku hevalbendên me yên dijî DAIŞ'ê ne. Û li aliyekî din Amerîka baş dibîne ku çawa Tirkiye dixwaze desthilata xwe berfireh bike û Enqere dijminatiyê li derdorê dike. Di demekî de ku pêwendiyên Amerîka û Tirkiyê li ser asteke sade bûn û renge ber bi asta operasyona ve biçin li Bakurê Sûriyê. Me hîn encam nedîtine, lê ez bawer dikim tiştê li Bakurê Sûriyê renge bibe hokar di guherîneke rijdî de di pêwendiyên Amerîka û Tirkiyê de. Ji ber wek te gotî jî ne tenê yanî ew tiştê di navbêna Amerîka û Tirkiyê de ne tenê li dor Minbicê û Sûriyê ne û YPG û hêzên Kurdî ne belê wek te gotî hindek mijarê di jî renge hene derkevin holê ku wan ji hev ve nêzîk dikin yan nakokiyan derdixin holê. Her hal ez ê biçim cem mîvanê xwe yê riya Skype peyvdarê YPG Nûrî Mehmûd. Kek Nûrî li ser erdê îro hûn Yanî pêşbîniya çi dikin li Minbijê? Yanî hebûna we niha li Minbijê çawa ye? Serî de êvar baş, silav û rêz ji bo mîvanê we jî. Li Minbic wekû YPG hebûnekî me nemaye. Tenê wekû YPG em di sala 2016 de ji bo rizgarkirina bajarê Minbicê ji terora DAIŞ'ê me çû hevkariya gelê Minbicê û hêzên Meclisa Eskerî ya Minbicê teror paqij kir. Di roja îro jî de wekû ku ji destpêka şoreşê de heta niha desthilatdariya dewleta Tirkiye her tim li li hiceta û esbaba digere ku bikaribe mudaxeleyê Sûriyeyê bike. Çima? Ji ber ku li Sûriya de li bakurê Sûriye bi taybet Civaka Sûriyeyê karibûye projeyên çareseriyê ji bo pirsgirêka Sûriyê bi giştî jî wekû modelekê pêş bixin. Ji bo vê ha wekû kelimekî li pêşiya projeya desthilatdariya roj li Rewşa li Minbicê em dibînin ku partiya AKP û serokê wê na Serokkomarê Tirkiyeyê aniha dest daniye ser saziyên Tirkiye û merkeza Tirkiyeyê di civaka navdewletî de li gor berjewendiyên xeyalên xwe bi kar tîne. Wê de hemû îdeyên wê yên derheqê Sûriya de yan jî derheqê Minbic de yan jî derheqê Bakurê Sûriya de tamamen dixwaze bi serê dinyayê bikene û bikaribe pê mudaxeleyê Sûriyeyê bike. Baş e KK Nûrî bes Tirkiye berê de wan jî gotibû ku berê ev rêkeftin ne rêkeftineke nû ye jî yanî derketina we wekû hêzên YPG'ê ji bajarê Menbicê ne tiştekî nû ye ji berê de di dema derbasbûna we de we bi xwe jî di beyanameyekê de gotibû ku hûn yanî bes ji bo rizgarkirina Menbicê li wir bûn û dema Menbic hat rizgarkirin hûn jê derketin yanî tiştê nû di van tiştê gotinên Tirkiyê de yan jî Kiryarên Tirkiyê de çi ye ji aliyê we ve hûn? Tişta nû işte hebûna YPG an jî Minbic an jî Bakurê Sûriye bi giştî hedef digire. Bêguman em gerek vê ferqê jî bixin navberê de. Tirkiye cudayî desthilatdariya Tirkiyeyê ye. Gelê Tirkiyeyê di Kobanî de, Serêkanî de û şoreşa Bakurê Sûriye gelekî destek kiriye bi hemû netewên ku di hundir Tirkiyeyê de. Lê ev desthilatdarî herî zêde têkiliyên wê bi DAIŞ re çêbûne di rêka Cerablus û Girê Spî re. Tişta ku îro jî dibêje îşte YPG li Minbicê ye. Rûmî ku gelê Minbicê, gelê Minbicê rêvebiriya wî na heye, meclisê wînî teşrîî heye, hêzekî wînî eskerî ya ku parastina herêmê dike û di siya wêna de saziyên saziyên ên ên gel hatine avakirin, saziyên parastinê hatine avakirin, qet îtîrafê vê îrada han nake. Her tim li gerekçeyekê digere, li hucetekê digere. Bi taybet jî di vê demê de piştî binkeftina xwe ya Efrînê û aboriya Tirkiyeyê têk çû û siyaseta Tirkiyeyê bi bin ket, mecbûrî çûyîna hilbijartinên nû û çawan lîra Tirkiyeyê dizanin. Aniha ihtiyac. Propagandekî ji bo xwe dike ku hîna hêz e, dixwaze Minbicê wekû propagandekî hilbijartinê bi kar bîne û sebebê vêna jî ez ê fetih bikim. Rêvebiriya Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan hêzên terorîst ê li Efrînê wekû qîwayî millî dibîne. Îtîrafê ne bi xerîta Tirkiyeyê dike ne jî bi xerîta Sûriyeyê dike. Fe hem êrîşên li ser herêmên din wekû fituhat ji wî 18 milyon kîlometreyên Osmanliya vegerîne û bike saltanatên Erdoganî tevgerek heye. Fe ji wî gerek dike Dinya vêna bizanibe îro ji rêvebiriya Tirkiye temsîla siyaseta Tirkiye û gelê Tirkiyeyê heqîqî nake. Em wekû YPG yan jî wekû hêzên Bakurê Ev xala te zelal bû Kekê Nûrî. Her hal ez ê niha bêm rewşa ev mijin va gavên ku li gor raportên medyayê derketî gavên ku wê li Minbicê çawa bi rêve biçe, rêveberiya Minbicê wê çawa be her hal li Encûmena Leşkerî ya bajarê Minbicê ku hevalbendê we ne Ta vê gavê jî li wê derê desthilatdar in, ew bajêr bi rê ve dibin. Ez ê bêm ser vê mijarê lê ez divê car din vegerim cem mîvanê xwe yî stûdyo. Rêzdar Aram em te jî behsa wê yekê kir di axaftina xwe de. Gelek berjewendî Amerîka û Tirkiye bi hev ve girê didin. Yanî îro ne mijara Minbicê tenê ye yan mijara Sûriyê tenê ye. Amerîka û Tirkiye Hevalbendên hevê NATO ne, tiştên mezin wan bi hev ve girê didin li ser asta leşkerî û li ser asta siyasî jî. Erê tu dibêjî yanî siyaseteke aqilmend e ji aliyê Amerîka de ku dev ji Tirkiye berde û hevalbendiya Kurdan bike li Bakurê Sûriyê? Ev pirsên gelekî giring in û li ser asta herî bilind ya hikûmeta Amerîka tê nîqaşkirin. Pêwendiya Amerîka û Tirkiyê li çi ast de ye? Ev jî bi temamî tiştekî rast e. Erdogan dixwaze Împeratoriyeta Osmanî vegerîne. Divê em bi bîra xwe bînin ku welatên Rojava şerê navxweyî kirin ji bo sedemên giring. Ne wek yên Tirkiyê bûn. Ciyawaziyeke mezin heye di navbera tiştên ku Tirkiye nwênertiya wan dike û yên ku Rojava kirîbûn. Erdogan dixwaze şerekî li dijî welatên Rojava bi tevahî bike. Divê em careke din pêwendiya xwe li gel Tirkiyê binirxînin. Ev jî nayê wateya dijberiyekê. Belê pêtir dê bibe şêwazeke din yê peywendiyan. Ew pêwendî dê Tirkiyê bixe ber gelek pirsan û Amerîka dê di vê derbarê de kar bike li gel Kurdan û Yûnanê ji bo derbirîna xemên wan jî. Amerîka bi taybetî pêwendiyên xwe li gel Tirkiyê ji nû ve binirxîne. Ev ji nû ve nirxandina Amerîka girêdaye bi rêveberiya niha ya Amerîka yan jî di behsa Amerîka bi giştî dikî? Ez bawer dikim ev hikûmeta niha bi taybet ji ber hind sedeman di nûnertiya kîşweran de û ji ber hind sedemên di warê siyaseta derve ya jeopolotîka guherîn hene. Lê ew guherîn ne bi şêwekê dramatîkî ne. Lê dîsan cudayî heye me dît ku slogan û dirûşma Amerîka berî her tiştî Kanê karên pêşî ew ê çawan siyaseta karên derve û yên navxwe birêve dibin. Me dît sebr û arama îdara Trump ya li hember Tirkiyê kêmtir bûye ne wek berê. Her tiştê Tirkiye hez kiribaya dihat berdewamkirin. Ez bawerim ya rastîn Erdogan du xalan de Amerîka armanc digire. Ya yekê gelek hêrişan dike û ya duwan jî kirîna çekên Rûsya di heman demê de daxwaza kirîna firokên F 35 dike. Ev dîzayneke ji bo serederîkirina li gel her du aliyan. Renge Rûsya jî tîne ser maseya axaftina me. Ez ê piştre em ê hewl bidin di vê derbarê de ji hinekî biaxivin. Divê ez biçim navbirekê, piştî navbirê ez ê biçim cem mîvanê xwe Nûrî Mehmûd. Bînerên hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Belê em mijara pêwendiyên Tirkiye û Amerîka li dor Minbicê gotûbêj dike li gel mîvanê xwe. Rêzdar Nûrî niha li Minbicê wek me di destpêkê berê jî got Encûmena Leşkerî ya bajarê Minbicê heye, ew jî hevalbendên we ne. Yanî hûn çawa dibêjin em ji Minbicê kişiyane, di demekê de ku hevalbendên we bi awakî fe'lî, bi awakî pratîkî li ser erdê Minbicê bi rê ve dibin. Tu dibêjî wê bersiva Tirkiye û Amerîka jî wê di vê derbarê de çi be ji bo we? Niha bajarê Minbicê di axa Sûriyeyê de, di welatparêziya Sûriyeyê de. Û di pêşeroja Sûriya de hemû hemwelatiyên Sûriya ortax in. Em Sûrî ne di netîce de. Yê ku mudaxile ji derve dike desthilatdariya Tirkiye ye. Gelê Minbicê, zarokê Minbicê ew sîstemê xwe dane çêkirin. Hem îdara xwe ya xweser dane çêkirin hem jî meclisa xwe ya eskerî dane çêkirin û evane hemû hemwelatiyên Minbicê ne. YPG belkî hemwelatî Kobanî be an jî hemwelatî Cizîrê be an jî hemwelatî Efrînê be di netîcê de em hemû hemwelatiyên Sûriya ne û îro ji di bakurê Sûriya de wekû alternatîfekî çareseriyê an jî projeyekî çareseriyê xwe pêşkêş dike. Ji bo vê hevalbendîtî di yekbûna Sûriye de bêguman hemû terefên ku yekbûna Sûriye biparêzin, mafên azadî û demokrasî ji bo hemû netew û hemû çandên din dir Sûriye de bawer bikin û bidin, em hevalbendê wana ne. Ama gelê me dibêje eger ku qenaeta wî hene ev e, bêguman em hevalê hevdû ne û dema ku pêwîst bike jî parastina axa Minbicê û ji me wekû YPG bê xwestin, bêguman em ê her tim amade bin ji bo parastina wê ne. Baş e, Kekê Nûrî niha di çarçoweya em dizanin yanî ev tiştê ku li ser erdê heyî ne her car rastiya welatê Sûriyê bi giştî û bakurê Sûriyê werdigerînin. Em dizanin bajarê Efrînê jî bi rêya xelkê Sûrî dihate birêvebirin lê Tirkiye derbas bû. Vaye di bin em bibêjin desthilatdariya wan de ye yan jî ew grûpên ku girêdayî bi Tirkiyê ve. Tiştek niha li ser erdê heye, Tirkiye hewl dide bi awakî rijdî Minbicê ji dest we wekû em bibêjin hêzên YPG û YPJ û hêzên em bibêjin Encûmena Leşkerî ya bajarê Minbicê û behsa Rêveberiyeke sivîl ji bo bajêr dike. Erê ti nîşan hene ku renge hûn û tirkan li hev bikin di vê derbarê de? Na bêguman tu problemekî me û dewleta Tirkiyeyê tune ye wekû YPG û ez bawer im Meclisa Eskerî ya Munbic jî tu problemekî wîn û dewleta Tirkiyeyê tune ye. Lê belê problem ya desthilatdariya îro ji Tirkiyeyê ye ku desteka Ixwan Muslimîn kiriye, ku desteka Cebhetun Nasra kiriye, ku dama DAIŞ kiriye. Problem na bi demokrasiya îro ji li Munbicê an jî li bakurê Sûriyeyê pêş dikeve heye. Ji bo vê jî vê projeya ku îro ji li bakurê Munbicê û li bakurê Sûriye û Munbicê pêş dikeve ji xwe re kelem dibîne ku bikaribe saltanatên Erdoganî bide avakirin. Ku bikaribe 18 milyon kîlometreyê ku xeyalê wî daye bide avakirin. Ji xwe ketine Efrînê de wekû qîwayê milî bi nav dike. A dîtir rast e artêşa Tirk û grûpên terorîst ê girêdayî artêşa Tirk ku li gor armanc û hedefên desthilatdariya Tirkiye tev digerin îro ji di Efrînê de ne ama bi muqabil Tirkiye hem siyaseta xwe de binket hem jî di aboriya xwe de bibinket. Îro eger ku şerekî bi vî rengî bide meşandin wekû ku DAIŞ hat di Kobanî de winda kir, wekû ku Cebhetun Nusra El Qaîde hat di Serîkan winda kirin, bêguman desthilatdariya han jî wê winda bike. Lê belê gerek dike hêzên navnetewî vêna bibînin, gerek dike cîhan vêna bibîne. Tirkiye axekî stratejîk e û di destê desthilatdariyekî vî rengî de ye ku bi rastî jî gayetên wîna gayetên terorane ne ku bikaribe saltanata cardî vegerîne. Vegere hezar sal berî niha ku cardî saltanatên Osmanî bide avakirin an jî saltanatên Erdoganî bi navê wînî nû bide avakirin. Vaya Baş e kekê Nûrî bibûre yanî niha tu hûn pêşbîniya we yekê dikin ku eger Tirkiye ji encûmena leşkeriya Minbicê bixwaze xwe hel bike yanî ji hev bikeve ji bo encûmeneke nûh yan jî rêveberiyeke nûh e sivîl ji bajî re dirust bike bi erêkirina Amerîka. Tu pêşbîniya we yekî dikî ku şer di navbêra hêzên girêdayî Tirkiye û encûmena leşkerî ya bajarê Minbicê de derkeve holê? Ev biryara gelê Minbicê hêza leşkerî ya Minbicê ye, Meclisa Eskerî ya Minbicê ye. Gelê Efrînê jî heta niha biryara xwe yê berxwedanê dev jê bernedaye. YPG ya Efrînê amadekarî û her tim ji bo azadiya Efrînê tev digere. Ji bo vê jî her êrîşek ji derve were wê rastî berxwedanê tê. Lê belê her nerînek yan jî her pêvajoyekê çareseriyê ji bo Sûriyeyê were, bêguman di serî de em wekû YPG û ez bawer im hemû hêzên dîtir wek Meclisa Eskerî ya Munbic jî û hemû etrafên di bakurê Sûriye ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûriye ya giştî bi rengekî demokratîk ku hemû îrade, hemû netew, hemû çand, hemû ziman, hemû îrade tê de xwedî azadî û demokrasî bin, wê qebûl bikin. Lê belê mubaye'e. Di Bakurê Sûriyê de çi li Minbicê, çi li Reqayê, çi li Kobanî, çi li Efrînê, çi li Cizîrê qet çênabe. Qet bila hêzek jî bi wî rengî bawer bawer neke ku wê van va civaka vê derê wê mubayaa bike. Tişta ku Erdogan dixwaze Kekê Nûrî ez ê werim pişt re awayê giştî yê Bakurê Sûriyê û Tirkiyê çi plan hene di vê derbarê de ku berê Wezîrê Derve yê Tirkiyê jî behsa vê yekê kiribû. Mamoste Aram li vê derê li Amerîka yanî renge li welat jî li herêmê jî hindek dibêjin ku Amerîka pirsgirêkên xwe yên mezin yan jî hewl dide ku problemên xwe yên mezin li cîhanê çareser bike û Sûriyê jî re pirsgirêkeke biçûk e beramber van pirsgirêkên mezin. Tu dibêjî eva rastiyek e an jî bi rastî Amerîka dixwaze Tirkiyê razî bike li Sûriyê? Trajedî ew e ku pirsgirêkên li Tirkiyê bi sedan sal e tên berdewamkirin û meseleyên dîrokî hene nehatine çareserkirin. Pirsgirêk bi xwecihên herêmê re, bi Kurdan re, bi Qubrisê re û xala herî giran li ser rawesta maytêkirinê li Sûriyê ne. Ji bo ku Erdogan bibe yarîzanê sereke di jeopolotîka herêmê de ji bo çareserî û rehetiyê bi xwe re bîne, kete di nava tevilheviyê de. Eger pirsa Sûriya çareser bû, dibe ku bi rehetî jê derkeve, eger na dîsan kaos dê berdewam bibe. Lê ev guherîne dê li ser hesaba herêmê hemiyê be û sûdê ji Amerîka werbigire û seltenetê ji xwe re deyne û nihe pêngav bi pêngav hewl dide xwe bigehîne van armancan. Eger ev plan bi rê ve biçe wekû ku Tirkî plan dike û Amerîka jî li gel Tirkî erê bike, ev ê bêhtir di berjewendiya Tirkiyê de be an jî hebûna Îranê li herêmê çawa ye? Em dizanin Tirk û Îraniyan jî dijberê hev in, yanî ne hêzeke em bêjin hevalbend in. Ev ev çawa dikarê yanî Amerîka vê balansê çêke di navêna ku Tirkî razî bike û li eynî dem de li dijî Îranê jî derkeve? Pirs ev e, dehan sal e Tirkiya sepandina xwe li ser herêmê rewa dibîne û piştgerma Emrîka ye li hemberî Îranê û Rûsya. Îro Tirkiya li şîna li gor Emerîka ceza û toleyan li ser wan welatan dane, ew berovajî dike. Renge bibe destpêka guherînan. Dibe ku heftiya bihêt yan du heftiyên din dema civata niwîneran sizayan li ser Tirkiya dabinê ji bo kirîna mûşekên Rûsî ji aliyê Tirkî ve û rêgirtina li hember kirîna firokên F 35 ku bihayê deh milyar dolaran e, eger ku sînatoran sizayên li ser Tirkiya erê kirin wî çaxî li ser serokî dimîne kanê dê razî be bi van sizayan yan na. Ez bawerim yariya Tirkiye ew e, dibêje yan me bi aliyê xwe ve bibe yan jî lîstikvanên dî hene bêne herêmê. Kak Nûrî, em dizanin ku Tirkiye plana wê ji Minbicê jî mestir e. Plana Tirkiyê ku li bakurê Sûriyê tevahî yanî hêzên YPG ji ba ji wê derê dûr xe û em dizanin Çavuşoglu berê demekê got eger ev plan li Minbicê pêk were wê demê ew ê qabil be ku li bakurê Sûriyê bi tevahî jî pêk were. Xwendina we vê ji yekê re çawa ye û amadekariyên we di vê derbarê de çi ne? Esas desthilatdariya Tirkiyeyê roja îroj ku bi nasnama Tirkiyeyê hereket dike, armanca wê ne saltanatên Erdoganî bide avakirin, ne ji niha de di hereketê de, ji destpêka şoreşê de heta niha di nava hereketê de ye. Yek ji 2002 ve heta niha bazarên Rojhilata Navîn hemû dagir kiribûn û pişt re di siyaseta Rojhilata Navîn de bin navê Ixwan-i Muslimîn de li Tûnis, li Misir, li Yemen, li Lîbya û dawî de li Sûriye alternatîfên desthilatdariyên di welatên Ereba de pêş xistin. Herî dawî di deşîfrekirina El Qaîde û Cebhetun Nusra di Serîkanî de ev bû projeyekî xîlafetê. Wekû xîlafa Osmanî ya berê xîlafeta ya Ebû Bekr el Bexdadî pêş ket û hûn jî baş dizanin û dinya jî baş dizane ku têkiliya vê desthilatdariya ku îro ji Tirkiyeyê hukm dike mubaşir DAIŞ re deriyên resmî re di deriyên resmî re bi DAIŞ'ê re hebûn. Piştî binkeftina DAIŞ'ê îro ji ev desthilatdariya Tirkiyeyê îmkanên gelê Tirkiyeyê, îmkanên dewleta Tirkiyeyê di merkeza Tirkiye merkeza Tirkiyeyê di nava civaka navdewletî de îmkanên dinyayê dixwaze bin xizmeta bixe bin xizmeta projeyê xwe saltanatên Osmanî û bi taybet jî Bakurê Sûriye pirsgirêka esasî yan jî wekû engelê esasî li pêşiya pêkanîna projeyê xwe dibîne. Ji bo vê jî saziyên Tirkiye wek saziya eskerî bi taybet li hember gelên herêmê dide şerkirin û eger Bakurê Sûriye bibe ku DAIŞ gihîşte sînorê Bexdadê û Şamê û gelek welatên Rojhilata Navîn xwe elan kir û di welatên Ewropa û Asya û Amerîka de çalakiyên terorê kirin, esas ev desthilatdarî di bin navê saltanatên di bin navê Tirkî de saltanatên Erdoganî bi tarz bi tirazê xilafeta Ebûbekr el Bexdadî carkî dixwaze vêna pêş bixe, ji xwe dibêje yanî ne Îraqê ne jî Sûriyeyê siyaset Kurd welatî nake. Ku bixwaze artêşa Tirkiyeyê bombardiman bike û wê pêş de here dema ku dilê wê bixwaze. Niyeta wê diyar e. Belê kekê Nûrî nerîna te gihişt bibûre em dikin dema dawiya dema bernama xwe spasiya te dikim Nûrî Mehmûd peyvdarê Yekîneyên Parastina Gel YPG tu ji bajarê Qamişlo bi me re bî gelek spas ji bo te û li vir li stûdyo mîvanê me Aram Hempariyan bû şîrovekarê siyasî gelek spas mamoste Aram Bînerê hêja li vir em digihin dawiya vê bernameyê ta cara bê ez Salih Demî ji er xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.